Dema we xweş be temaşevan û guhdarên Dirbêsî FM carek dem li we vegeriyan bi gotinên pêşiya. Gotina me îro jî dibêje, Deyn pîr bike bîr neke. Ji xwe niha em li navçeya Dirbêsiyê ne. Em dakevin ji çend welatiya bipirsin ka weteya vê gotinê çawa didin gelo wê bizanibin yan jî na. Merhaba. Ahlen, ahlen û sehlen. Baş sax bin. Çawayî baş î? Baş elhamdulillah sax bin. Em te nas bikin? Ez Ednan Remo ji Dirbesiyê me. Serçava Ednan. Tu çi karê dikir vê derê? Ez xwe dira rojim ser şareyê û wela firotik kêm jî. Pir bûyî, xwe dira pir bûyî. Belê belê înşallah Xwedê pir bike înşallah. Gotinek me pêşî ye heye dibêje deyn Bîr bike, bîr neke. Ka mehna vê gotinê ji têkar ji me re wê bêje. Wela ku didin deyn dexirîne, ek ji bîr neke wê bide. Hinek didin û hinek nadin. Hinek perê me dixwin. Te nas kir û ja me ka me çap kir. Her dem dibê a neyê bê ana bê û dibê sib û du sib dirisê çama û canan pêr dikê xircir heta ji wan disînin û cana jî hinek rehetî didin û cana ew ji bîr neke didime. Û ji bîr neke didime û cana ji bîr dike nadime. Perê me wer çû heta te bê bes. Ji hingî me heyata xwe az kêm nema dên jî didin cana. Yekî nas bim didêne tîne ha. Yekî ne nas bim nade. Te nas kir. Kev dibi kev dibi ek ji bîr neke tîne û ji bîr neke û a ji bîr bike çû. Bêrîka min çû. Ew wer perê min çû heta te bê bes. Ji xwe a baş ke ji bîr neke. Ji bîr kirin ne baş e. Ji bîr dike xeyo nade. Dixwin. Û ja îroyê bîn û sibê bîn û di sibîn û dimîn û tewil e. Meha, sala heta hat bîra wî bîn û nehat bîra wî ji bêrîka min çû xwar. Û em di dil jê poşman din. Nadime, hinek nadin, hinek me emenin, hinek ne me emenin. Yanî ser nasbûnê dibînin. Ê nas bi tîne camêr e, tîne. Bes ê ne nas bi nayîne. Meha dexirîn. Ha va serê vê mehê û ha vê mehê û ha vê mehê û dirin sê ça meha. Û em ha karê me tên bin dîwên. A ya Rebî dê yala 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 em dikin nak wê ya elemê li me bideyn em razin din. Çi ri em xeyo em ji xwe fedî dikin em pere didin. Ê me alema ya deynê me wal me bi em rasin di wan. Ê alemê ne ê me li alemê bi alem nadin. Dexirîn hinek didin hinek nadin. Alem giş ne weke bi tilîkê me ne weke bi te nas kir. Temam. Saet xweş bê. Spas spas. Sax be. Ahlen sehlen. Merhaba. Ser çawa ehlê. Çayê baş? Sağ elhamdülillah. Em te nas bikin? Ez vala am şame ji dir nahya Dirbêsiyê me. Ez meclisê dişixulim. Sıra ser çawa. Gotinek me pêşiya heye dibêje deyn bîr bike bîr neke. Ka tu wateya wê çawa didî? Deyn ine di şerîeta me Silmantiyê dibê ewel tişt muhasebe dibe ser mirî ew deyn e. Tamam. Fe ji bo vî hawî dibêjin deyn çi qas yanî bi ter tune bi tu biexirîn bes ti carî wî heqê wî însanî nexwe. Deynê xwe taliyê bide ji ber muhaseba ewil mere tê ser hesibandin deyn e. Û heta got meselen me nas bike şexsekî dijî ji aîla me re bi ji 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 nasê me re bi nû deyn lê hebû û wefat kir divê tu deynî wî jî bidî. Wele ew jî heye. Te gelek spas dikin saet xweş. Çava, ahlen sehlen. Merhaba. Ahlen sehlen ser çava. Çayê baş e? Sax be, elhamdulillah. Em te nas bikin? İsmail. İsmail tu ji Dirbêsiyê yî? Ez ji Bab Selam. Li ser çava. Gotinek me pêşiya heye dibêje deyn pîr bike bîr neke. Ka mana vê gotinê tê kar ji me bijî. Pîr bike yanî bihêle dereng û ji bîr neke wê ji bîr neke. Ji ber ku te ji bîr kir çû xwar. Ji ber ku te ji bîr kir çû nema didî. Yanî pere çû. Ji xwe yanî ji bîrkirin ne baş e. Ji bîrkirin tiştê ji bîr bû xelas derbas bû çû. Ma te ji bîr neke yanî tu li dû yê. Li vê berê gotî ji qewla ereba lahiq illa wera mutalib yanî illa tiştek li dû hebû. Gelek spas dikim saet xweş. Ser serê min saet xweş. Belê temaşevan û guhdarên me li vê derê me gera xwe bi dawî kir. Gera me ji gotinê mey pêşiya gotina ku îro me ji welatiyên xwe hazir kiribû ji xwe digot deyn pîr bike bîr neke. Wateya wê jî dibêje deyn dereng bikeve tişt nabe lê belê ji bin ve jibîrkirin xerab e. Me ji çend welatiyên xwe pirsîn li navçeya Dirbêsiyê her kesekî û wateyek da vê gotinê. Em jî li vê derê xeleka xwe bi dawî dikin heta xelekek nû di nava xêr û xweşiyê de bên xatirê we.